Li wan bajarên ku ketine ber erdhejê, rûberê goristanan her ku diçe fireh dibe. Ev der goristana Semsûrê ye ku serê pêçê seyareyeke terman barê xwe lê vala dike û li hêlekê jî hewar û qêrîn xwe didin erşê. Li vê deşta ku bo qurbaniyên erdhêjê weke goristan hatiye destnîşankirin, dora 15 kepçe bê navber dixebitin. Hinek çalan vedidin, hinek axa bi ser miriyan dikin. Ne tenê qêrîn û hewar, lê term jî bi nava hev dikevin. Xoniya me bîna kok o nê li erdê wek dî tiştek tune. Te nava neyê her tê kevî. O bika me mir. O karkê me feltîne şukir. O wek dî tiştek tune. Mal mal tiştek nema. Na para na tiştek tiştek giç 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 tiştekî me nema. Are naşîştî are naşîştî dîn agiya kana van ve waxê xwedayê yardım ke waxê sar kene. Ana babekî nêşt. A min Suraliya hîn Suraliya rind bûn. Suraliya êvatir bûn. Va çi ka sare me. Va çi ka sare me. Va çi ka sare me. Gel ortenê. Gel ziqaq ra dikevin. Ji ber ku pêkan nîne term çawa ji binê erdê têne derxistin, wisa jî têne binaxkirin. Bê şûştin, bê kefen, bê dua û xwetirxwestin. Dudu mirin. Xonge min lokê xonge bibona. Her yek firek derê min mekiriyat. Nayên şûştin û nikarin bişon. Ne me tişik neke, tişik lê ver nedin qurban. Tişik. Tevî wan betanî ku lê şi. Me betin gorê lê ver doşt, me lêk tişt lê ver nedin. Li gor biryara fermî termên ku xwediyên wan nehatine tespîtkirin di nava 24 saetan de têne definkirin. Rêz bi rêz çal, di her çalekê de jî nêzî 500 term bi caw û betaniyên lê pêçayî têne binaxkirin. Mele û pêşengên olî banga wê dikin ku malbat dilrehet bin û xema vî şiklê definkirinê nexwin. Bunların tamamının dinimizde ve geçmişte savaşlardaki uygulamalardan yeri ئەم var. شێوازە لە ئاینی ئێمە و لە ڕابردوودا لە کاتی شەڕدا کراوە. شتێک نییە لە دەرەوەی ڕێوڕەسمی ئاینی بکرێت. لەبەر ئەوەش با دڵی کەسوکاری گیانلەدەستدراوان ئارام بێت، بە هیچ شێوەیەک تەرم بەبێ ڕێوڕەسمی ئاینی بە خاک ناسپێردرێت. با دڵی خوشک و براکانمان ئاسوودە بێت. Kısımları yerine getirilerek yapılıyor. Kardeşlerimizin kalpleri rahat olsun. Li ber serê her termekî textek, li ser wan jî reqemek, eger hebe jî navek. Di roja şeşem de hejmara qurbaniyên li Semsûrê gihîştiye dora 4000an. Bi hezaran kes di binê kavilan de, rikeberiya sînorên goristanê li beramber devrûberê bajêr jî berdewam dike. Ronî Stêrk, Rûdaw, Semsûr.